Berêz Mistefa Henîfî ku endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Pêşverû ye ji nav Kobanê mêvanê min e. Birêz Mistefa tu bi xêr hatî gelek spas bû te. Bila li destpêkê ji te bizanim rewşa nav Kobanê çawa ye? Spas, gelekî spas, silav û rêz ji te re û ji karmandê Rodaw ve û ji temaşa temaşevanê Rodaw. Îro li Kobanê, Kobanê bi xwe ki bajar aram e, gelekî aram e, tiştek tune ye, rehet e. Tiştê ku heyî li dûrî Kobanê bi 40 kîlometr li Sirînê ne, ketine Sirînê ye û li aliyê Eyn Îsê yanî ez ser başûr dibêjim, başûrê Kobanê 40 kîlometr dûrî me ne û li aliyê Eyn Îsê jî teqrîben 50-60 kîlometr heye. Nuqtak li wê derkê pê dibên Ebû Sirra li wê derkê ye. Heta na heta rû hîro derbas nekirine ew. Yanî riya FM4 derbas nekirine heta niha li wê derkê. Bi şekil am weda aram e. Duhum şev Yanî çend dûr in? Bibûre, bibûre kak Mistefa. Yanî tu dibêjî ya min li Eyn Îsa jî nûke şer heye? Yan jî derbas bûye ji Eyn Îsa? Derbas bûye demeke ma ne? Eyn Îsê derbas bûne bes gihîştine cî Ebû Sirra gundek kê pê bin Ebû Sirra nuqtak li wê derkê hebû ew nuqta birin çûne li wê derkê mane derbas nebûne. Tiştê ku Ebû Sirra Ebû Sirra gundê Kurda ye yanî Ereba ye. Ê Kurdan e. Û xelkê wê mayne tê de derketine eger tu bizanî. Derketine, xelkê wan derketine ez ku dixwazim vê bibêjim yanî. Li Kobanê bi şek bi yanî sînorê ku gundê Kurdan di sînorî gundê Ereba de tev da derketine hatine Kobanê ye. Yanî tu dibêjî min aha bibûre careka dî dê bi te dubare kem. Yanî gundên Kurda yên ku hene li Kobanî hatine valakirin. Xelk jê derketine hatine navenda. Çend gund in eger tu bizanî? Çend gund hatine valakirin? Gelek gund valakirin yanî ji ez karim bibêjim hema ji sînorî Qereqozax da ji Qereqozax da hetanî Çelebiyê wê da jî hinekî gund hene. Ez dibêm ewana hinekî vala bûne bes ne gişkî hinek tê da mane yanî ne gişkî derketine yanî. Baş e. Hinek ji wan derketine hinek tê da mane. Mebesta te dema ku dibêjin ne giştî derketine yanî yên ereba mane yan yên kurdan jî mane? Na ê ereban mane ji xwe ereb tê da mane bes kurd cihê derketine yanî sînorî ku gundê kurdan di sînorî gundê ereban da Ew derketine. Baş e. Hindeka gotin, hindek çavkaniya gotin sed 150 gund in. Yanî hejmar ji vê nêzîk dibe yan ew gelek zêde ne? 350 gund derketine na na. Gelekî geleke na. Na ne 150 gund derketine. Ez dibêjim belkî şixulê çel 50 gundekî belkî derketibin ama ne 150 ye. Hejmara xelkê ku derketine gelek in, têne nav Kobanê? Erê, hejmara xelkê tên têne Kobanê, xelk metirsiyek heye, metirsiyek heye xelk tê tê Kobanê ditirsin şer çê bibe, dixwazin ew jî ketine wek dibêjin navça her du terefan e, ji ber wî hawî dixwazin xwe xwe biparêzin. Baş e, hejmara wê xelkî çend e ku koçber bûye hatiye navenda Kobanê eger hûn bizanin? Wellahî bi sedan heye ez bi sebeb bêjim yanî ihsaek temam cem tune bes bi sedan hene malbat hene gihîştine xelk hatiye hindir Kobanê yanî ew xelka jî berengaz maye bi rastî te dî Kobanê ji dorpêçkirî ye belkî mawadê temwînî em dibêjin meselen kel û perê heyî xarinê ew gelekî kêm bîye mazot kêm bîye Tişt mişt li gelek yanî wek dibêjin êşikek heye. Êşikek ji navberê xelkê Kobanê de heye. Baş e, ev xelkane li kî ve bi cih dibin? Diçin mala mirovên xwe yan jî navend bo hatine amadekirin, hazirkirin? Na, her kesek heta heta rûyê hîro tu amadekar tune li derekê bes her kesek cem merovê xwe ne. Hinek ji xwe re xaniyan digerin, kirî digirin û hinek jî cem merovê xwe ne. Yanî çi navendek cihekî ne û pêşwazîkirina li koçberan li awareyan tune? Xelk, xelkê me, xelkê me pêşwaziya wan dike. Xelkê me pêşwaziya wan dike, wan berhemêz dike û cî ji wan re peyda dike. Baş e, nexweş di nav de hene, birîndar di nav de hene? Na tu birîndar tune ne lê tu bikî nekî yanî nexweşî hene ekîd nexweş hene û zarok hene tişt hene ew jî û seqa heye hîro yanî sermak gelek mezin heye. Dereceyê heraretê teqrîben sifir e yanî cemadê ye yanî. Ber vê gelekî mianata dikin yanî. Kak Mustafa, duh gotina min 48 saet e, ev rûke gotina min îro sê roj e, kehrebe li ser Kobanê hatiye qutkirin. Heta nûke jî rewş wisa ye? Kobanê bû çar û ne kerebe ser hatiye qutkirin û heta av jî hatiye qutkirin. Av jî nema? Av jî nemayê, na av jî nemayê. Ne min got yanî xelkê Kobanê gelekî mianat dike û ampêr jî tune ne. Xelk a niha bîtir ê feqîr yanî taqayê wan tune ne. Yanî gek taqa jî gelekî kêm in nêv xelkê Kobanî tune ye yanî. Kobanî tek da. Yanî yek deqe bibûre kak Mistefa. Nûke bi tenê xelkê gundên derdora Kobanê koçberî Kobanê bûyne yan ji navçeyên dî jî hatîne? Ê ê Reqqayê û Tebqayê ew jî gişkî hatine vegay hatine Kobaniyê. Ha ew jî hemû hatine. Baş e. Ew jî hemû hatine. Baş e. Kehreb nîne, xelkê bi muwelîdeyan dijît mane? Erê muwelîde jî kêm in. Muwelîde jî tune. Cema ampêr tune ne. Muwelîde tune ne. Her kesekî mala wî ber kêm pare muwelîdekî wî çûçik hebe karibe xwe pê îdare bike yanî. Baş e. Bes tu dibêjî min mazot, sotemenî jî nîne. Ew jî hatiye qutkirin. Ew ew çend hatiye qutkirin? Ew jî Ew jî ew jî hatiye qutkirin erê sûtemenî jî hatiye erê mazot jî tune ye. Ev e çend e yanî çend roj e ji nû bi van êrişan yan jî beriya wê? Na ji va êrişan re vê êrişan tedî Kobanê dêr dorpêç bû ji ber vî hawî ne sîtêr tê ne ne mazot tê ne tiştek tê vê dirkê ne benzîn jî tê. Baş e û ne kel Baş. Ne kelûperê mewadê xîzayî jî tên nên yanî. Dê behsa mewadê xîzayî jî kem. Çend roj e hewa av nîne? Me hîro pênc roja av nîne. Yanî pênc roja av nîne, sê roja kehreb nîne û çend roja sûtemenî nîne? Walla sûtemenî hema hema dikê xelas bêye yanî. Te şîr nemaye, şîrê zarokan hema hema li sûkê nemaye yanî. Okey, şîrê zarokan jî nemaye. Baş e mewadê xîzayî yê Kobanê yanî hemî ji derveyî Kobanê têt. Ev e çend roja mewadê xîzayî daxil nebûyî? Mewadê xîzaî bû hîro deh rone daxil nebîye ji ber xelk metirsiya kebû nikan bû çana. Bîtir mewadê me ji Reqayê dihatin. Te dî me min jî qutkiriye cem me bîtir ji Reqê dihatin ema bû deh roj ne belkî mewadê xîzaî nekete Kobanê ye ew jî rehet rehet xelas dibe yanî. Û giranbûye evê mayî giranbûye di nav bazarê de? Çawa? Giranbûye ev bihayê wê, nirxê wê, sera wê giranbûye? Na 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 xelkê Kobanê biha nekirê, nirx biha nekirine ebeden lola wek berê didin yanî. Baş e. Xelk dikarin heta kengî li ber xwe bidin? Mesela tu dibêjî min av nîne, kehreb nîne, şîrê zarokan nîne, mazot nîne, ev mewadê xîzaî jî kêm dibin. Yanî rewşa xelkî çi lê tê? Xwedê rewşa xelkê xerab dibe, rehet rehet rewşa xelkê xerab dibe yanî. Ma wê heta kî çax yanî xwe xwe vî şeklê îş bikin yanî. Wextê kerebe nîne û av jî nîne yanî. Baş e, munezemat hene, rêkxiraw hene harîkariya xelkê bikin? Na, na ebeden munezemat Kobanê de tune ne, tew tune ne ebeden. Baş e. Û rewşa tenduristî çawa ye? Mesela nexweşxaneyan ev hewa gelek aware wergirtin. Şer li derdora Kobaniyê ye. Hazirî hene? Hazirî hene, ew hene, nexweşxaneyê me hene yanî di sê nexweşxaneyê me hene û baş baş in jî nexweşxaneyê me û kadrî tibî jî baş in yanî ekîd wê alîkarî bibe yanî di wê meseleyê de pêşwaziyê birîndar û erêna wê bikine yanî hene. Baş e yanî hindek çareserî divên, hindek derman divên sibe tûşî tiştekî bibin û meseleyên dermanan e, pêdiviyên pizîşkî ne yên tibbî ne ev li berdest hene? Wellahî tiştê ez ez ne mutela em ser wê meselê taybet hindik in yanî têrê nakin yanî. Ji meselen îro çar pênc rone Kobanî dorpêç e deh rone dorpêç e Aniha deh rûyê dî jî 20 rûyê dî jî wê ji xwe vala bibe tiştek nabîne yanî. Baş e. Zanyarî gehiştine me dibêjin Sirîn niha destê hikûmeta grûpên ser bi hikûmetê ve ya nizanim hewa gehişt vî tiştî heye. Hewa çi zanyarî hene li ser vê? Erê berî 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 bi sê saetan çar saetan ketin Sirînê. Ketin Sirînê Sirîn birin çûn erê bes Sirîn teqrîben dûrî M4 bi şixulî 5 kîlometran e yanî 40 kîlometr dûrî Kobanê ye. Yanî eger geştine M4 tê wateya çi mena wê çi ye? Ku derbas kin M4 derbas kin wetayê xelkê wê nexweş bibe ye yanî. Ji xwe şer ne hel e yanî şer xûnrijandin ne hel e ji ji ew ê re. Em hêvî dikin yanî ev îro tiştê ku li Başûr û li Bakur û li Rojhilat û li Almanya û li Ewropa dibe ev çalakiyê ku çê dibin ew em hêvî dikin amil dix be ser mujtema'a diwelî ku kanibin bi rastî ew jî bi erkê xwe rabin ticahî vê bi xelkî me xelkî Kurd yanî. Baş e. Gelek spas bi hewa birêz Mistefa Henîfî endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Pêşverû. Tu ji Kobanê li gel min bûyî. Gelek spas bi hewa pêviya selametiyê. Dest xweş.